Çekdarên PYD berdewam in di girtina endam û kadroyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Rojavayê Kurdistanê. Ku duhî derengê şevê endamekî Komîta Şaxiya Pedekesê ravand. Lê gorî zanyariyên arkê ku duhî dewriyeke çekdarên PYD êrişî mala endamê Komîta Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şoreş Murad lê bajarê Qamişlo kir û berev cihek nenaz ve ravandin. Her lê gorî zanyariyan ku ev êriş demijmêr 12 şevê roda. Ku wan çekdaran Şoreş Murad girtin û berev ciheke nediyar ve birin. Ku taniha malbata wî cihê wî nizanin. Roja duşema borî jî demijmêr 11 şevê gropeke çekdarên ronixumandiyên PYD êrişî mala Diham Usman endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endamê Serkirdayetiya Yeketiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistan Rojava yê li gundê Kelheyê li gundewarê Dêrikê kir. Ew bincavkirin û berev cihek nediyar ve birin. Her dê dem û demekî de çekdarên bi ser PYD ve êrişî mala endam û serkirdeyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û rêxistin û partiyên wê dikin. û wan binçav dikin ku niha bi dehan serkirda û alîgirên enekesê di zîndanên PYD de ne, taniha çarenivîsa wan nediyar e.